Ji rûyê siyasî ve jî temaşevanên birêz em ê vê babetê gotûbêj bikin. Niha berê xwe dim mêvanê xwe birêz Îsmaîl Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ji bajarê Hesekê tevlî me dibe. Birêz Reşîd hevdema te baş be, yanî ev diyarde ne tiştekî nû ye. Çeteyên ciwanên şoreşger di revandina zarokan, leşkerkirina wan, Bi taybetî kes zarokên jêr 18 salî direvînin binçav dikin. Bi nerîna te heta kengî wê ev diyarde wê berdewam be li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger ve? Saet xweş silav ji te re û ji temaşevanê ARKê re. Bi rastî vê em hinkî lê vegerin ciwanê şorişger van kiryarê ê ê teror dikin Tabiî pkk yê û ev karaya dibin di bin çavdêriya rêveberiya PYDê û PYDê ew ji xwe kontrol kiriye ji aliyê pkk. Ve bi rastî ev problemek pir mezin e. Ev kiryarana wê dawî nebe talema pkk van kontrol dike ev deverê me ji ber em nas dikin armanca pkk tinebûna qediya kurdî ye. Ve kesê gi dijatiya navê Kurdistanê dike, ala Kurdistanê dike, pêşmerga dike, netewa kurdî dike, cografiya kurdî dike, teşwîha dîroka kurdî dike, rimûzê wê Ev bi rastî problemek pir mezin e. Ev bi hacetî lêvegerekê yê tevgera siyasî Kurdistanî ne bes Kurdê Sûrî ev divê lêvegerek çêbibe. Ev rêxistin bi rastî li ku bi cê problemek mezin e û bi taybet ev Pkk îro îşgalîk mezin e ji her parçeçê perçê Kurdistanê re ji ber li ser musenef li ser laîha a terorê a a alemî. Fe ji ber vê ya yanî ew bi bi ti mafê kurdî ba nake û wê bi ti mafî jî ba nake ji ber armanca wê tunebûna qediya kurdî ye û ew bi ti aliyê kurdî jî dan û stendinê nake û pêr nagê ti rêkeftina. Ji ber wilo bi rastî ev wê berdewam bin ev kiryarana û em di demekê de bi rastî wek rewşa Sûrî a tê derbas bibe û tevgera Kurdî bi taybet û ew necediyeta civaka navdewletî bi taybetî Amerîka cê ew xwediya a nifûzê di mentiqa me de di devera me de ew mesûlîk pir mezin radijê. Birêz Reşîd yanî li gorî şopandina ARKê ji vê mijarê re navên zarokên ku tên binçavkirin, tên revandin, têne tomarkirin bêhtiriya wan zarokan wekû min got cêr 18 salî ne, zarokên biçûk in, 12 ne, 13 ne, 14 ne, 15 ne, bêhtiriya wan keç in, ne kur in. Yanî ji ber çi keç bêhtir ji kuran têne binçavkirin? Armanca wan ji revandina keçan bi taybetî çi ye? Wala ev ev menzûma pkk bi taybet li cem wê çi xort be çi çi jin be çi keç be li li cem wan giş de di wê armancê de ne. Bes belkî bêtir wextê ge ge zaroka dibin wextê ge keça dibin dixwazin Bêtir gi dilê dayik û bavê wan bêtir bi êşê zêde bikin. Ji ber revandina zaroka ev tiştekî qedexe yê di yasaya navdewletî de û heta rejîmê ê rejîma a Sûrî ev kar nekir û ev bi rastî ev cerîmak exlaqî berî cerîma cerîmak siyasî be ji ber zaroka ê kêmî 18 sala Ew kêmî 18 sala berpirsyarê wan bav û dê yê. Divê ew cê wan li dibistana be. Cê wan çê nabe ki xelkê baş li gor adeolojiya xwe ki bimeşînin û derbasî nav leşkeriyê bikin. Û bi taybet di 2019 de me dîbê çawa bi Qesedê çû bi bi nûnerê ê navdewletî re nemze kir ser parastina a zarokan. Bi rastî piştî Piştî gi devera me xortê neman, gi sêr bê xelkê me giş derketin ji derve ji ber van kiryarê PYD û pkk em dibînin îro zarokê kêmî 18 salî ew li vir mabûn, ew zarokana jî divê bes herin medresê, ew zarok jî divê bin metirsiyê de bin, ev zarok divê di pêşiya di xeyarane ew û malbatê wan û xelkê me bi taybet ya wê derkevin ji derve ya ew ê. Wê ridûxê bikin ji van kiryarê ê PYD'ê. Helbet ji dema ku navçeyên Kurdî hatiye radestkirin ji bo PYD'ê ji aliyê rejîma Esed ve bêguman ev kiryar berdewam in. Hem ciwan ji bo leşkeriya neçarî tên revandin, hem zarok ji bo leşker ji bo yan jî leşkerkirina wan ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger berdewam e. Ji wê demê heta niha em bêjin Êrîşî ofîsên ENKS'ê dikin, endamên ENKS'ê û PDKS'ê direvînin, jimareyek serkirde di zindanên wê de ne, çarenivîsa wan ne diyar e. Yanî bêguman berdewamiya van kiryar û binpêkirinan wekû te got hem ji aliyê PYD'ê hem ji aliyê PKK'ê ve bandora xwe li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî dike. Eger em li ser pêşveçûnên siyasî li Rojavayê Kurdistanê bisekirin, Ev kiryar heta çi radeyekê bandora xwe li pêşveçûnên siyasî dike li navçeyên Kurdî? Bi rastî ev ê kiryarê menzûma pkk bandora xwe li rewşa Kurdê Sûrî bi xurtî kiriye, çi di aliyê îro texî guhertinek demografî mezin di bajarê me çêbûne, îro îro xelkê me di deverê Kurdî de pir kêm bûne, Xort nemane, xwendin nemaye, ev kiryarana giş bandorek wê gelekî xerab li ser xelkê me heye. Lê wek wek tevgera siyasî kurdî û bi taybetî Encumena Niştimanî Kurdî ew berpirsyarî mezin jê tê xwestin ku ew bi rolek xwe yî xurttir rabe û kesê me yê ê civaka kurdî çi rewşenbîr çi civaka sivîl divê ev kiryarê vê mezlûmê divê divê giş birin dokument û bigên civaka navdewletî bi rastî yanî wilo berdewamî hebe çawa Kurdistana Tirkiya bi kiryarê pkk Îro bi ro doza kurdî, qediya kurdî li li Tirkî nemaye. Îro kurdê Tirkî ji ber kiryarê PYD, pkk nema bi kurdî bi kurdî diaxivin. Bi rastî ev metirsî bi xurtî pêşa me ye Kurdistana Sûrî lê tevgera siyasî kurdî hacetî lêvegerekê ye, bi hacetî mewaqifnî bêtir cediyet û cerî be û ge em karibin di rêya karê siyasî di nav miletê xwe de karê diplomasî em karibin fişarê bikin li civaka navdewletî û bi taybetî Amerîka ji ber Amerîka ew ev devera me cê nifûza wê û mesûliya wê a a mubaşere ge Pkk ji hundirê Kurdistana Sûrî derkeve. Ti çareserî ji Kurdê Sûrî nayê danîn ge danûstendin û xebat gine Kurdê Sûrî xwe bi xwe be. Birêz Îsmaîl, yanî em bên li ser sozê Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk rawestin. Yanî dema ku zarokek tê binçavkirin, tê revandin ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger bê guman malbatên van zarokan berê xwe didin dam û dezgehên PYD'ê da ku zarokên xwe vegerînin yan jî Çarenivîsa wan bizanibin. Çendîn mangirtin li pêşiya Netewên Yekgirtî li Qamişlo hatin lidarxistin. Rêgirî ji aliyê PYD'ê dirust bû. Hewlên wan bêsûd bûn, daxwaza vegerandina zarokên xwe kirin. Her wiha Mezlûm Ebdê bi xwe jî soz dabû malbatên zarokên revandî ku zarokên wan ji wan re vegerînin. Ji ber çi heta niha Mezlûm Ebdê soza xwe bi cî neaniye, zarokên revandî venegerandinin nava malbatên wan. Em dikarin bêjin ku Mezlûm Ebdê li ser van kiryaran razî ye dema ku sozê xwe bi cî nayne? Mixabin Serokê Qesedê gava Encûmena Niştimanî Kurdî ew kir girantor ji bo van dan û stendina lê mixabin heta vê heta vê vê kêlîkê bi ti rola xwe re nebûye û bi ti dewra wî a girantorî ebede ra nebûye, mixabin Mezlûm Mezlûm Ebdî wextê gi nikaribe probleme û wextê gi karibe jî nake net ew encam yek e, netîce yek e. Mixabin ti ew hêviyê gi di destpêka dan û stendinê gi miletê me gi Encûmena Niştimanî Kurdî wextê gi ew qebû ew qebûl kir wek girantor, mixabin bi ti dewra xwe ra nebû, ew jî ew jî Bi hacetî lêvekerekê ji alî Encûmena Niştimanî Kurdî Nukanî ew rola a wî girantorî tiştek bi cî anî ya na. Lê mixabin heta niha nanîye. Bil'eks em dibînin Serokê Qesed bi bi ti dewrê di vî alî de ranebûye û tev Belkî ev tiştê êg dibin ew îro fermandarê ê ê leşkerî ye. Îro bro ew bêtir ji. Ji aliyê Amerîka wilo tê naskirin û qebûlkiriyê fe bi rastî heta anha bi ti rolê re nebûye û ev tiştê wextê ti rolê re nebûye û ti encam nedaye fe tê naskirin ev tişteya wê li gor razîbûna wî be. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Îsmaîl Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya ji bajarê Hesekê tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.